Merwan mendih Özdemir ket rojiya mirne heta tecita ser berapo bidome heta tecit neşki em çalaki xu berdewam bikin. Ser ve esası em dün hemû evaleme girti girtigeheva. Derve welatê Avrupayê hemû çalekgera em carek din sırav dikin em dün serkeftin emana kan bêj. Peyam ev peyam çalakî xu her xurt bikin. Peyam hat fahm kirin. Em bêjin tecî ser rêberapo natî rakirin. Bi vegirê dayî tecîtê me lember tecîtê em çalakî xu da xurt. Bo çalakî xurt bin tecît bişkê em bêjin serokapo azad bi faşizmê hilweşînin û Kurdistanê azad bikin ser ve esasê çalakî xwe mêda gur bikin û xurt bikin.